حواس عگی دخواست کرد که د جوینا دسته دانستان کارا سوریه ده بشانده نافدولتی بو سوریه گیر پدرسون ره کمافین ملت کرد لی سر پرنسیپین لحف هاتنه بین ندنگ دانه به. اندام دسته دانستان کارا سوریه درباره جوینا دسته دگل شانده نافدولتی تایبت به سوریه ره گیر پدرسون ره گوت ده. دما جوینا ما به پدرسون ره تکزی لی سر دوزا کردی لی سوریه کر و گوت دوزا کردی دوزا ملتکی کول سر خاکا خویا دیروکی دجی و دوزا کی نشتیمانی سیاسیه و پیویست چارسریه که توافقی داد پرور هیه و چینا بکه و پروسه دنگدانه و یاسای پرانیه و کیمینیه به چه آوائه کی؟ هروها عگید گود نافچه کردی لی سوریه نه تنه دور پیچ کریه. دروش حالات چمی فراتی ده و کوکوراگهان دی دوی داویده تی باسکرین لی کردستان سوریه حتی عفرین لی روش آوای فراتی درێژ دەبێ و کورد jî derveyê herêmên Kurdî li gelek bajar û bajarokên Sûriyê mîna Şamê, Helebê bicih dibin. Lewmatê xwestin doza Kurdî mîna doza miletekî ku çarçoveya sînorê dewleta Sûriyê dijî were baskirin. Hewas Egî dazanîn ku tiştên herî xirab ku rejima Sûriyê banga dîmokratiyetê kir û li gor nerîna wê dengdana distûriya her du salên Sala 1973 û sala 2012 de ku welatiyê Kurd mîna welatiyên Kurdê Erebê Sûriyê dazanîn û ew tişt li ser bac û nasname û dokumentên Kurd nivîsiye û Sûriya bi hemî çand û kultur û şaristaniya xwe ve bi reng û pêkhateyên xwe ve bi navê pêkhateya Ereb hat naskirin û Kurd jî mîna hemî pêkhateyên din bi Ereb hatin naskirin. Herûha Egîd serbar kir û got me ji destpêka şoreşa Sûriyê ve tekezî kiriye û lê dijî çareseriya leşkerî bûn û me rewş beref çareseriya siyasî ajotiye û ew hêjî rijdin li ser bicihkirina biryara navdewletî 2254 û daxuyaniya Cinêf 1 û daxuyaniya Riyad 2. Di dawiya gotina xwe de Egîd basa komîta distûrî û rêkarên girêdayî wê kir û got proseya distûrî weke dergehekî ye ji bo proseya siyasî û divê behsa hemî mijarên din werin kirin. Bi çi awayekî helbijartinên demokratî nayên kirin eger jîngeheka hêmin û bêlayan nebe. Herwiha dosyeya girtî û penaberan jî pêdiviya wan bi atmosfêreka aram û bêlayan heye wekû gerentiyekî ji bo vegera penaberan azadkirina girtiyan mîna avakirina baweriyekî di navbera me û rejimê de. Ji aliyê xwe ve şandeyê navdewletiyê taybet bi Sûriyê Gêr Pederson tekezî li ser çareseriya siyasî li ser bingehên biryarên navdewletî derbarê Sûriyê de kir û got divê Sûriyeyeka nû, demokrat û rengawereng were avakirin. Hemî Sûrî û pêkhate mafên xwe têde werbigirin li gorî distûrê.